Yalçin Küçük, mamosteyê Öcalan û teorîsyenê PKK, beşê duyemîn. Dewleta Tirkiyê wekî me di beşa yekemîn de anî ziman, zilamên xwe yê istixbaratê Yalçin Küçük li gor pîlaneke rêxistî li nava partiyên çep û PKK'ê de çendî di vê beşê de em ê hinek westîgehên jiyan û çawaniyên tevlibûna Küçük bi PKK'ê û nêzîkbûna wê bi rêberê PKK'ê Abdullah Öcalan behs bikin. Li vir em dikarin di çendîn mînakan de têkiliyên Yalçin Küçük di gel Öcalan de şîrove bikin û mînak ji vê ev in. Yalçin Küçük baş ku zanîngehê bi dawî tîne diçe nava rêxistinên çep de û piştî di nava dezgehê rêxistina pîlanên dewletê de wezîfedar dibe, paş ku Erdogan tê ser desthilatê Yalçin Küçük li saziyê tê derêxistin. Ew sazî cihekî wiha ye ku her hemû zanyarên dewletê tê de kom dibin û bi tenê wezîfedarên dewletê dikarin herin wir. Küçük her jî sala 1960 de li vê saziyê de kar kiriye. Ew yek jî îspat dike ku Küçük ji bo dewletê kar kiriye. Dibe hebûna zanyariyên herî zêde û hesas di nava wan pirtûkan de ên ku ji aliyê Küçük ve hatine nivîsandin baştirîn dokumentên bi li ser vê yekê ku Küçük di dewleta Tirkiyê re kar kiriye. Dewletê hewl daye bi rêya Küçük aliyên dijber ên dewleta Tirkiyê bi giştî û aliyên çep bi taybetî PKK yek ji wan aliyan e. Bêxe bin çavdêriya xwe û berjewendiya dewleta Tirk de bi kar bîne. Yalçin Küçük û grûpeke Tirk li sala 1970 de bas li pirsgirêka Kurdan kiriye, wan li sala 1988 de kovareke bi navê Rizgariya Civakî bi çap kiriye. Di vê kovarê de kar ji bo PKK kiriye. Ev yek di demekê wiha de bû ku PKK bi tu awayekî xwedîsaziyekî ragihandinê nebûye. Di vê qonaxê de sererayî wê yekê ku givaşên dewleta Tirkiyê her diçû zêdetir dibû. Lê belê wan karî destûra bi çapgihandina kovarê ji dewletê re wergirin û kovarê çap bikin. Ew kesên li vir kar dikirin paş ku perwerde didît dihatin hinartin û ji bo nava Kurdan de. Dewleta Tirkiyê paş sala 1988 dibîne ku hejmara wan kesên diçin nava rêxistina PKK'ê de her ku diçe zêdetir dibe. Dewletê ji bo ku PKK wexta Kurdatiyê dûr bike û bibe ser xeta dewleta Tirkiyê rêyên cuda bikaranîn. Her ji destpêkê hejmarekî herî zêde ji roşenbîr û nivîskarên çûn cem Öcalan û bi yekî zanyarî di navbera dewleta Tirkiyê û Öcalan de diînan û birin. Di nava wan de Yalçin Küçük baştir ji her kesê di berjewendiya dewleta Tirkiyê de tev digere. Bo gotineke dun têkiliya Yalçin Küçük di gel PKK'ê de têkiliyekê bi pîlan bû. Küçük li sala 1989 de diçe Lübnanê û digel Abdullah Öcalan de raportek medyayî saz dike. Dema Yalçin Küçük ji Almanyayê diçe Şamê vedigere Tirkiyê, vîdeo wêneyê wî yên taybet bi danûstandina digel Öcalan û mana wî ya li gel Öcalan balefirgehê ji aliyê polîsan ve tê girtin. Pişt re kanalê TRT yê ser bi hikûmeta Tirkiyê ve ew vîdeo li ser ekranên xwe nemayiş kirin. A rast heya sala 1980 kesê di nava Tirkiyê de Öcalan nas nedikir, ji bilî grûpa Öcalan bi xwe. Lê belê paş vê yekê an ku di navbera salên 1988 heta sala 1999 de wexta vîdeo û wêneyên Öcalan li ser kanalên dewleta Tirkiyê tên nemayişkirin, êdî Öcalan dibe xwedî navûdengekî bêhempa. Di wan wêne û vîdeoyan de kadroyên PKK ên Akademiya Mahsum Korkmaz tên berçavkirin û bi vê yekê dewleta Tirkiyê propagandayên ji bo Öcalan dike. Her kes baş fêm dike ku li sala 1988 de Enfal û komkujiya Kurdan li Helepçê pêk hat. Ew yek bûbû sedemên ku bandorekê herî mezin li ser hest û hizrê nasyonalîzma Kurdên Bakur bê kirin. Bi vê yekê pêlekê herî mezin a nasyonalîzma Kurdî li Bakur dirist dibe. Dewleta Tirkiyê baş fêm dikir ku ew pêla hest û hizrên neteweyî wê pêş bikeve. Lewma ji bo rêgirî kirine li vê yekê Abdullah Öcalan bi kar anî da ku dîsan Kurdan bi dewletê ve girê bide. Ji ber ku neteweya Kurd neteweyeke dîndar e. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hayya alel ayş. Hayya alel Fatiha. Allahu Ekber. Pir zehmet e bi partiyeke Marksîstî ve bê girêdan. Lewma Kurdên Bakur bêtir nêzî PDK'ê bûn. Bi taybet herêmên Botan û Colemêrgî ji ber ku ew herêm ji aliyê coğrafî pir nêzî herêma Başûrê Kurdistanê ne, PDK li vê demê heya niha wekî take partiya nasyonalîzma Kurdî tev digere û ta rêjeyekê herî mezin kênca xwe li ser her çar parçeyên Kurdistanê hebû. Belge jî li ser vê yekê pir hene lê belê beşdarkirina Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê digel Mela Mistefa Barzanî û bi taybetî her du şoreşên Îlon û Gulanê de baştirîn belge be. Dewleta Tirkiyê ta ku bikare bizava Barzanî û hêza pêşmergeyan li başûrê têk bişkêne û kenca wan li ser bakurê Kurdistanê kêm bike yan jî ger di vê şiyan de bê kenca wan tune bike li bakur dest bi planekê qirêj kir û wan bi destên xwe Öcalan wekî serokê Kurdan da nasandin. Yekem kesê ew plana dewleta Tirkiyê di warê pratîkî de bi cih kirî kesek bû bi navê Doğu Perinçek, serokê Partiya Karkerên Tirkiyê. Perînçek di kovara xwe ya bi navê Îkîbîne Doğru yanî berib 2000 de wêneyên Öcalan belav kirin û bi vê yekê PKK û Öcalan gelê Kurd dan nasandin. Pişt re Yalçın Küçük bi vê karê rabû. Yalçın Küçük dema li sala 2009 de tê binçavkirin bi tawana wê yekê ku di nivîsandinên xwe de behs li Öcalan kiriye û beşdarî mitîngê wî bûye û bi wî awayî li hember dadwerê dadgehê bilinda Tirkiyê de bawernameyê ji xwe dike û dibêje. Net olan bir nokta kim bu ülkenin Türkiye Cumhuriyeti'nin küçülmesini istemiyorsa Barzani'yi teskin etmek yerine Barzani'ye karşı her türlü imkanlarla mücadele etmek zorundadır. Biz bunu yaparız derken ben bunu söylüyorum. Li salên hefteyan de me baş fêm kir ku planekê Emrîkî heye û dixwazin Kurdan bi rêya axa û şêx û Barzaniyan li hev kom bikin. Me xwast vê plana Emrîkî ji nav bibin. Me rê neda Kurd bibin alîgirên Barzanî ta ku em bikarin li dijî Barzanî tekoşînê bikin. Me baş fêm dikir pêwîstiya me bi Kurdên Tirkiyê heye. Bi kurtî Yalçın Küçük nêzîkî deh salan di peywendiyekê herî xurt de bûye digel PKK û rêberê wê bi navê Öcalan ev peywendiyê li salên 1988 an ta ku 1998 an berdewam bûn û di wan salan de rola mamosteyê rênîşanderê PKK û rêberê wan tev geriyaye.